دم خوش گهدار و تماشاوان هیجاد برنامه روجوایی رو دلگلومه. سبا استانبول دی چه هلبجارتنا شهر دیاریه. لیل ترکیه وکی کو هلبجارتنا گشتی تیکرن. جخوا گل کالیو پسپور دبیجن هلبجارتنا استانبول هلبجارتنا ترکیه. در راپرسیین داویده کاندیده هفپیمانیا ملت وکی کو خویایه به پیشگیری هدف جی چندین خالام لپیشه. یکم جاره کو ده هلبجارتنا که ده پیشتی سال 2004 AK Parti nevekî aliyê serkeftî xuya dibe. Lê bi taybetî jî aliyê bereya AK Partî ve newa hatê xuyakirin bawerî heye ku kandîdê şaredariyê Binalî Yıldırım dê ser bikeve û bibe şaredarê Stenbolê. Helbesta dengderên Kurd vê hilbijartinê de xwedî giringiya taybet e. Her alîveyekê qebûl dike ku bandora balansê li ser hilbijartinê sekna dengderê Kurd e. Divê proseyê de nameya Öcalan a bêalîbûna HDP dikare bibe xwedî rol. Muhafazekarên Kurd ku ji siyaseta desilatê dilgiran bûn û neçûn ser sindoqan dê helbesta xwe biguherin anna. Ya giring jî ji alî desilat û pozisyona Tirkiye ve bi rastî sekna beramberî rastiya Kurd û nasîna mafên Kurd. Di rojevê de ye dêwberê rojevê, pêngav dêwberên avêtin yan jî ev axaftin û sos hemû tenê bangeşeya hilbijartinê bûn. Li gel mêvanên bernameya Rojava îro stûdya me ya Diyarbekirê Mafnas Mursal Ekicî û stûdya me ya Ankara'yê şrobekarê siyasî Abdülnasir Çetin em dê van babetên germ ên rojevê bigirin dest û binirxînin em ji Ankara dest pê dikin. Silavkek Abdülnasir, hilbijartina Stenbolê tê gotin ku hilbijartina Tirkiyê hemîkî ye. Tu çawa dinirxîne? tabii îro roj programa ve xêr be selavê me hemû cemaetê miletê Kurdistanê Iraqê rabe şevan bibîne xweş. Yani eva helbijartina İstanbulê gelekî mühim e. Ji ber çi mühim e? Yani mesele ne İstanbul e? Mesele İstanbulê gewretir e. Yani îro îdî eva intixabata jî İstanbulê derbas biye intixabatê Türkiye. Tabii ve demê ev intixabata hemû partî anîne gel hev. İşte partî hinekî hene mesela partiya CHP ya HDP İyi Parti Xodaner Alîkî vekî dinê jî işte AK Parti MHP hinek jî ev Kurdê muhafazekar hebûn ew jî gel bûn. Tabii eva intixabata hene tişt lê çêbûn yani em baş nizanin eva hate derxistinê eva çê nebû ji piştî vê îro eva intixabata en mühimê wî Kurdin. Peki eva Kurdana çima îro gotin em Ekrem İmamoğlu bijartir bikin? Ji ber çi Ekrem İmamoğlu mesele Ekrem İmamoğlu nîne. Çünkü Kurd awla xwe da heta ne roja îro mesela partiyê aliyê sol em dibêjin sol partî tu wexta xwe nedane gel partiyê solê. Ji ber çi eva çêbû? Ber hinekî xeletî çêbûn. Eva pêvajiya işte barış süreci em dibêjin. Piştî wî ev barış sürecî tu zanî xilas bû. Gelek tiştê nexweşî çêbûn. Kurd gelek pê aciz bûn. Piştî wî derbas ve ew hendek dest pê kir. İşte hendek Silopî, Cîzre, Diyarbekir ji vana gelekî tu zanî insan hatin kuştinê hatin yani gelek insan pê malê wan xirab bûn, derketin derva. Tabii ev Kurd gelek wenî aciz bûn. Piştî wî siyasetê Tirkiye guherî. Guherandina ça siyaseta AK Partî jî guherî. Tabii em mesela Kurdê vêrê em her daîm dibêjin em pirsiyara ji wan dikin. Dijin lazim hûn Kurda bi destê xwe nebêjin alîkî. Çünkü hûn Kurda babêjin Kurd yekser xweyê xwe ya HDP dibînin ya PKK dibînin xwe di nevalî. Ji piştî wê hinekî axiftina siyaseta AK Partî jî guherî. Hinekî eşk bû. Yani işte eva operasyon hata kirinê, axiftin hata eşkenê. Mesela Tayyip Erdoğan wextê derket Diyarbekir axiftina wî gelekî boy Kurda baş bû. Kurd gelekî pê memnûn bûbûn, gelekî pê alaka bûbûn. Piştî wê ew axiftina guherî. Yani vê carê tam îdî yekser dest operasyona hata kirinê.
tabii operasyon welat xwe boy asayişa xwe boy ew xwe operasyonê xwe dike. Ama yekser piştî wî jî na boy xelkê lazim tu destê xwe tu wexta ji wan nekişînî. Destê xwe her daîmî dirêj, destê biratî ji wan nekişînî. Ji ber wê eva desta hate kişandinê. Hinekî axiftin eşk bûn. PKK yekser dest ew kir dîsa şerê kir. Türkiye jî dest pê şerekî kir. İşte eva işte Suriye dizanî eva YPG ev jî ketin ev. Piştî wî tabii Kurd xwe xerîb didîtin. Yani pê aciz bûn. Mesela Kurdê muhafazakar van axiftina gelek aciz bûn. Yani ji ber wê îdî eva intixabata İstanbulê ji ber wê mühim bû Kurd hemû xwe dane yekî alîkî. Tabii virada xeletîk heye. Yani Kurd lazım kek Abdülnasir nuha helvesta desthilatê helvesta AK Partî di dema dawî de xiftinên namzetê AK Partî û MHP yani ya Hevpeymaniya Cumhur Binali Yıldırım gol Diyarbekirê kirî zimanekî nerm ku beramberî pirsa Kurd rastiya Kurd niha têpkaranîn dikarî wisa bike ku dengderên Kurdê li Stenbolê siba ku hilbijartina Stenbolê ye nêzîkahiyeke wayî din hebe seknekî wayî din hebe tu çawa dibîne? Belê yani ev gotina te Binalî Yıldırım çû Diyarbekirê axiftin kir. Aslında AK Parti evî polîtika xwe evî siyaseta xwe negoran. Bes hinekî siyaseta xwe sert kir, eşk kir. Gel MHP rêda çû. Çünkü kesinlikle Ali AK Parti nekir, alîkariya AK Parti nekir. Ji ber wî dema wî yani Tayyip Erdoğan hinekî siyaseta xwe boy Kurda guheran. Ama îro siyaseta Kurda Kurd kes nikare Kurda nebîne. Çünkü hûn Kurda nebînin İstanbul işte aha çelêtê. Yani siyaseta AK Parti ji boy Kurda ne xeribe. Yani dîsa jî dest pê ke, dîsa jî rêda biçe. Bes ev cara İstanbulê ev lê hat ji ber wê hinekî zû pê dest pê kirin Binalî Yıldırım çû Diyarbekirê. Bes AK Parti tu wexta eva siyaseta yani hem ne goran bu guhere jî zirar e. Çünkü îro Kurda ve intixabata Haziranê de Martê da yani hemû tizanî yani aliyê mintiqê Kurdistanê Türkiye, aliyê Türkiye hemû alîkariya AK Parti kirin. Bes aliyê valî yani Ankara, İstanbul, Antalya, Adana, Mersin valî siyaseta ke Kurda hinekî siyaseta xwe guheran. Spas kek Abdülnasir emê vegerin nikte. Em derbasî Diyarbekirê dibin silav kek Mursel. Sibah hilbijartina Stenbolê du kandîdên sereke di hilbijartina Stenbolê de kandîdê Hevpeymaniya Cumhur Binali Yıldırım û kandîdê Hevpeymaniya Millet Ekrem İmamoğlu ji Kurda re tê çûwatê kîjan ji wan bê hilbijartin tu çawa dibîne? Belê silav Kek Cemal, silav bo we û silav ji bo her çarperçê Kurdistanê. Rola İmamoğlu û rola Binali Yıldırım divê ji hevdû were veqetandin, cuda cuda were nirxandin. Beriya wê divê em tiştekî zelal bikin. Kurd li hilbijartinê li Stenbolê de divê 23 Xizîrana 2019 pir qîmet ketin ji aliyê siyasî de. Di navbera 3.4 milyon Kurdan li Stenbolê dijîn, heva weke îstatîstîk tê qebûl kirin û divê hilbijartinê de milyonek û 2000 Kurd evê dengê xwe bidin. Çima deng û rengê Kurda divê hilbijartinê de girîng bû, çima tê axiftin, çima rola Kurda ew qas tê gengeşekirin. Ev jî ji polîtîzebûn û rêk û pêkbûna Kurda ya li Stenbolê ya li diasporayê ji ber vê ye. Helbet tesîrek heye, tesîra wê yekê evilî em dikarin bêjin serpêhatiya milletê Kurd e ku koçbûna wî, hebûna wî, serpêhatiya milletê Kurd ji çi astan derbas bûye hatiya vê merhelê û îro dikarin
قدرا هالبجارتنكي ووكا ام بيجن بروسيسا دو دريج ده قدرا ولات اكيد كارن ديار بكن او تشتكي برجرينجا İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu ku ev kandide partiya opozisyona nihaya siyasiya Türkiye ya CHP'ye û veke blokek ev hatiye nîşan kirin. İmamoğlu îro di nav şert û mercên antidemokratik yên Tirkiyeyê de weke behnek û weke alternatîfeke nû tê qebûl kirin. Ji ber vê jî Kurd û serpêhatiyên bi taybet yên 5-6 salên dawî de ku zeft û zordarî jî dîtin hem li Kurdistanê hem li derveyê Kurdistanê hem siyaseta Kurdistanê hem siyaseta Kurdî hinek zeft û zordarî ji destê hikûmeta Tirkiyeyê dîtin. Ji ber vê jî İmamoğlu weke alternatîv tê qebûl kirin. Nexwe Ekrem İmamoğlu ji kevineşopiyeke em bêjin dijayetiya Kurd hatiye avakirin ji vê kevineşopiyê tê lê îro weke alternatîv siyasî roleke alternatîv di nava gelê Tirkiyeyê tê qebûl kirin ji ber vê yekî weke avantaj em bêjin bi pîle li aliyê İmamoğlu Kurd nezdî xuya dikin. Ev yeke jî helbet aliyê din nerahet dike û encamên vê jî hûn jî dibînin, em jî dibînin, em dikarin wan gengeşe bikin. Keke Mursel heta berî demekî heta berî beriya ji nû vera gihandina hilbijartina nû ya Stenbolê jî beramberî pênaseya Kurd gotinên êrîşên pir tund de hate kirin. Di vê proseya hilbijartina Stenbolê de wekî ku ziman guherî gelo ev yek nîşaneya destpêkirina siyasetekî nû ya beramberî rastiya Kurd tu çawa dibîne? Belê weke gava din jî me gotî Kurd yani weke aktör hem aliyê siyasî hem aliyê girseyî de weke aktör tê qebûl kirin. Ev ji çi tê ji hêza Kurda tê ku tesîra encama hilbijartina dikin. Ev yek. A duyem jî heta niha ew 25 sale ew hikûmeta AK Partî û rêbaza ku wan partiya dişopînin li Stenbolê şaredarî di destê wan de bû. 25 sale cara evile ev dibînin ku desthilata wan tê hijandin. Ev jî di navbera opozisyona siyasiya Tirkiye û di navbera hikûmeta AK Partî û em bêjin tabana wan cara evile Kurd ew qasî eşkere tesîr li encamê dikin. Ji ber vê yekî jî siyaseta hikûmetê helbet ji vî rengî û dengî hat guhartin. Weke hûn jî bizanin namzetê AK Partî hate Diyarbekir hilbijartin li Stenbolê ye lê hate Diyarbekir hate çend bajarên Kurdistana Bakur weke mîtingekê xweda naskirin ji ber çi ji ber ku dizane tesîra Kurdistanê tesîra encamên hilbijartina Stenbolê dike û ev yek jî rêya qezancikirina iqtidara Tirkiye ji rêya Kurdistanê derbas be vê dizanin vî dibînin gorî wê jî siyaseta xwe dîzayn dikin lê texmîna xwe ez dibêjim ew ji bo hilbijartina Stenbolê ye weke taktîk hem İmamoğlu hem jî Yıldırım wan taktikan kartîne. Spaskek Mursel emê vegerin gelte em derbasî Ankara'yê dibin. Kek Abdülnasır İmamoğlu jî Yıldırım jî di bangeşeya xwe ango di propagandaya xwe hilbijartinê de anîn ziman. Gotin ku em ê xizmetê ji bo zimanê Kurdî bidin li şaredariya Stenbolê. Em dê ji bo çand û kültura Kurdî xizmetê bidin. Li gora bahweriyate ev taktîkek hilbijartinê ye tenê bangeşeye tenê propagandayekê hilbijartinê yan jî di pratîkê de jî ev yek dê pêk were. Tu çawa dinirxîne? Belê. Kekê min ha gerekî milletê Kurd îro tiştekî bîr ve neke. Yani ewa tişte çi ye? Niha îro Ekrem İmamoğlu CHP hetanê roja îro axiftinekî bo Kurdî am nekirine. Bes derdkevin axiftinekê sera dikin
dibêjin ki Kurd meyveri başın, Selahattin Demirtaş başın, ev tiştekî na. Kurd lazım bir nekin. Boy Kurda ki tiştekî baş kiriye, îro ve intixabatê de Kurd xwe bidin gel wê. Yani em siyasetekî xeletî lazım nekin. Yani îro tamam Kurd, îro Kurd ev ronîne, Kurd eva 100 sale, 105 sale ji boy Türkiye, boy siyaseta Türkiye mühim e. Yani kes nikare Kurda nebîne. Ew Kurd nedîtina Kurda îro intixabata da xilas bûne. Ha eva tişta ki boy Kurda daha mühim e. Em çavê xwe vekin bizvirne vir 5 sal evvel, 10 sal evvel yani Kurdanî îro zimanê Kurd, îro televizyona Kurda, îro axiftina Kurda, îro bürokrasiye da Kurd hatine jîkî, ekonomiye da Türkiye. Yani Türkiye, yani Binali Yıldırım çiye Diyarbakır'ı axiftina kiriye. Heke bu intixabata İstanbul'u be mi gota ava siyasete ke derava. Camera peşiya ve 10 sal evvel ava tiştana kirin. Ne îro dikin? CHP em bizvirnin 100 sal evvel CHP îro tuzanî çi ayne serê Kurda. Eva Dersim, eva bizverin Zilan deresi, bizverin Şeyh Said, yani berçavê me ye lazım em bir nekin. Yani CHP çi boy Kurda kiriye ki îro rabin Kurd tamam Kurd gerek ki aciz bune, bir siyasete AK Parti'ye aciz bune, akıftina siyaset maderi AK Parti'ye aciz bune ama aciz buna xwe lazım em rast bikin. İro fırsateki boy Kurda hatiye berderi İstanbul milyonek 200,000 Kurd heye. Milyonek 200,000 Kurd lazım. İro evi siyaseti baş akbikin. Yani binin yek seri. Kek Abdülnasir min dixwest ez vê yekê jî bizanibim di vê proseyê de aktivkirina hevdîtinên bi Abdullah Öcalan re û peyama wî ya ku dawî dayî ti çawa dinirxîne, çawa dibîne ger nirxandina te vegirim. Yani Abdullah Öcalan îro axiftina wî ne tiştekî xelete. Yani fikramı be tiştekî axiftineke baş kiriye. Yani dibêjin boy Minanî Selahattin Demirtaş tenarkeve nabêje ya ekser arîkariya Ekrem İmamoğlu bikin. Yani Kurd boy Ekrem İmamoğlu çıma bikin. Yani çıma hûn Kurda berî yüdüne Ekrem İmamoğlu. Merve dayna alîkî. Yani boy Kurda boy yani ve sürece peşiya me ve pevajiya peşiya me ki boy me fayda ya. Ki boy me tiştê baş bike em boy. Bes mesela İstanbul nîne? Mesela hemû Kurdin. Kurdê Kurdistan'a Irak'ê ne jî mesela. Mesela boy Kurdê Suriye'ye ne jî. Yani lazım evi siyaseti em küçük ne binin. Yani eva intixabata İstanbul'u ama bir yekser boy Ekrem İmamoğlu boy İmamoğlu em bikin. Boy Binali Yıldırım eva xelete. İro siyasete ki hatiye îro milletê Kurdê İstanbul'u gelek mühimin lazım Kurd evi yekî baş biveri. Abdullah Öcalan gotiye yek bisene yani arîkariya herkesî nekin biciye xwe da bisenin. Tarafsız bisenin yani. İro evet axiftineke mühim e. Ha goya xwe nedin Abdullah Öcalan ew mesela wane. Demek ki yani mesela Kandil dibêje Abdullah Öcalan önderlik meye gotnayı boyme anayasaya İroji Selahattin Demirtaş dene bine Ekrem İmamoğlu eve intixabatı da mı bibinin. Kurd hemû ki herin ez tahmin dikim jî muhafazarê Kurd na li Kurdê HDP'li hemû ki arîkariya Belê spas kek Abdülnasir em derbasî Diyarbekirê dibin kek Mursel şirove hene tê gotin ku ji bo tecrîda Öcalan bi mehan çalakî hatine kirin. Girêvên birçîbûnê lê darketin, insanan jiyana xwe ji dest da. Niha ew tecrîd bi şêweyekê rabûye. Öcalan peyamê didê û tê gotin ku ew peyamê wê nayne pejirandin dîtina te çawayê tu çawa dibîn. Belê kek Cemal divê mijarek heye em derheqê vê yekî biaxivin. Ev jî çi ye? Helbet AK Parti di tarîxa komara Tirkiyeyê de hikûmeteke yekeme ku di derheqê Kurdan de mafê Kurdan de xebat
و مافدایین و ام بیجن دانستاندن سیاسی وک محتبک وک اکتور کرد قبول کریه و کریه و حق جیده و یکی قبول کن ام وک ام وک کردک به مسئله بنرخینن AK Parti 2000 سال 2002 هوا بو حتی سال 2009 عالیه دموکراتیک عالیه دیپلماتیک عالیه ام بیجن کریترین اوروپا و دانستاندن اوروپا و هاتن چون و ام بیجن اندامتیا یکتی اوروپای پر خباتین دموکراتیک و همان دمی ده خباتین آبوریجی کرن و تاثیره که پر باجیل سر گل کرد و گل ترکیه کر ام وی یکی دبینن لی حتی سال 2009 AK Parti او خباته او خطه او خیزه شوپاند و گهشت مرحله کی پشتی 2009 AK Parti دوی او سالین 2002 و 2009 چه پاراست به و که نرخ چه قبول کرده به پشت 2009 لهمبری وان نرخان شرق کریه ناوبرا وان نرخان دجی مافین بدستخستن کردا او مافین کردا بدستخستیه او یکشی هنه لهمبری کردا شرجی کریه ناراضی بون جی نشانده بو مینک از کارم بیجم رفراندوم 2017 یا 25 24 ایلونه یا ایلونه یا کردستان AK Parti و که دجبرک ویکی اکتورک دجبرک ویکی هات میدانه و لهمبری کردا و پشتی ام بیجن بویرا 16 اکتبری جی رازیبونا خو کیف خوشیا خو آنی زمان و وکه درسک ام بیجن سیاست خوشی وکی درسک کردا را نشان دا او یکه دناوا کردان دا شکستنک پرمزن çekir و ev şikestine heji tesir axu devam diyor. Elbet bir diplomasi yani bir diplomasi ve ev nakokiye ev revşa nerini te gohartın te serarast kirin le pişti ku van kiryarın AK Parti o em bejin kadroyun AK Parti'nin siyasi kurda tişteke dindit CHP ku hatanaha liser dijayetiya kurda atiya avakirin o siyaseta ku دمشینه او پارتیه اکتورک وکه اکرم اماموغلو کسک وکه اکرم اماموغلو پیشنیار کرد و ناوا رایا گشتیا ترکیه ده وکه کاریزماتیک وکه سمپاتیک هات قبول کردن و در حق کردا ده جی حماسات ناکه سیاست ناکه تشتین حقوقی دی بیشه اوی که کردا ممنون دکه البته هنه کرد هنه جوان گوتنان ناراضی ببن جبرکو ام بیجن وان نرخین CHP temsilcike İmamoğlu henek jî henek kabul dikin û pişkirî dikin. Ji xwe sibê ev ê diyar bibe em wê yekî jî bibînin ka di nava Kurdan de çawa tê qebûl kirin her du namzet û her du nirxên ev namzet temsil dikin çawa tê qebûl kirin em ê bibînin. Lê CHP jî û İmamoğlu jî heta ku komara Tirkiye hatiye ava kirin heta îro çi gotibe îro tiştê ku ev dibêje berawajî derheqê demokrasî û mafê Kurdan da tiştekê din dibêjin. Helbet nabêjin em ê dewletekê bidin ve. Yan jî nabêjin em ê statûyekê bidin ve. Lê di Tirkiye'de pêdiviya aramiya siyasî û aramiya demokrasî heye Ekrem İmamoğlu vê yekî taahhüt dike û Kurd jî Türk jî weke teveccüh vê yekê qebûl dikin. tercih û em bêjin hilbijartina xelkî İstanbulê çawe em ê bibînin lê wan heqîqeta divê em bibînin kiryarên AK Partiyên erênî û nerênî û gotinên CHP û namzetê CHP yên erênî û nerênî xelk dibîne û dinirxîne. Belê spas mafnas Mursal Ekici ku ji stûdyamê Diyarbekirê tûlgelme bûyî spas برێز عەبدولناسر شەتین و stûdyamê Ankareyê tûlgelme bû. Temaşevanên hêja biyawayê em hatin dawiya bernameya Rojava îro heta bernameyek dina Rojava